Ev çiyaye dema nivêjê diket naçite sicdê. Ew nizanît xwe bicemînît. Ey Xwedayê mezin, tu bi hemî mezinahiya xwe keyî nivêja min qebîl bike. Ez ji axê hez dikim, nebîte toz. Ez ji bay hez dikim, nebîte bahoz. Ez ji avê hez dikim, nebîte tofan. Lê ez ji agirî hez dikim, li jêr lingên dagîrkerên te bibite burkan ey Kurdistan. Dayik, te ez ne heyva hilgirtim û danam. Eve neh sal e min tu hilgirtî û ez newestiyam. Tu dizanî tu ne ya giran î, tu dayika min î. Ji maçên hemî jina maçek bi rûyê min ve maye. Her careka ez dibînim rondikên min pê de têne xar. Ew maça dayika min e. Wek dayika min xemgîn, wek dayika min kubar. Ez we bibeme ecwayê bi gunda û tenîrê. Tiştek bû ew jî min min li gundekî dîtibû ji wekî bîrewerî li bîra min mabû ez dê biwexînim. Her careka hevîrê xwe dibire ser tenîra gundî min destê xwe li dilê xwe dida û digotê vê girkê ji bîr neke. Wê jî her car digotî. Hêşta hevîrê wê tirş nebûye. Her careka nanê xweş ser tenîrê dibire ve min digotê te naneka hêlaya bi tenîrê ve. Wê jî her car digot hêşta sor nebûye. Nuke jî her careka bêhna nanê germ tête min, di tenîrê de destekê şor, Li ser lêva wê du riyên sor têne ber çavên min. Di sîngê min de girkeka hevîrî heye, hêşta hevîrê wê tirş nebûye. Di tenîra gundê me de nanek heye, sot û kesê jê venekirî. Spas, hewceyê destqutanê nakin. Jinek ji tirî. Her careka ez te dibînim bi te mest dibim. Tu jî Hemî gava canê min de heyî ez nizanim tu jin î yan cameka tijî me yî. Adem ji axê çêbûye. Hewa ji pirasiya wî bûye. Melekê yaxî ji agirî, ez ji befrê û tu jî diyar e ji îşekê din î. Ez zanim heval hene heş helbesta spîndarê dikin lê wê xîn. Di hewşa mala me de spîndarek hebû. Bejna wê bilind, tayên wê belav, gulpên wê lîs û hêlîn, sîbera wê zozan û fereşîn. Dema ez aşiq dibûm, Sêv didan. Dema ez mest dibûm îşyên tirî. Dema ez şad dibûm tîşeng û dirî. Dema xemekê jî canê min dida ber penca û dilê min dikire pelekê agirî, min pala xwe dida qurimê wê û têr dikire girî. Nuke ne sêv mayne. Ne îşiyên tirî, ne tîşem bo dirî, xem jî wek şilxeka zirkêtka bi canê min wer hatîne û rondik jî nemayîne pê bikeme girî. Diyar e êvar e paîza emrî, diyar e pîrî ye pîrî. We hemiya wêneyek ve ew wênê Kurdê Rojhelatê dîtibû Husên Xidirî wextê çû ser sêdarê û dikire kenî. Ew li xarê ji wextekî raweste te wê dî par de bijite ev ê celadê xwe raweste namerd ez ez diçim diçim ew ê bes da xatira xwe jina wî û kurê wî jî nav xelkî de bûn hatibûne pêş. Ji her wekî ew gazî jina xwe diket. Rondikên xwe nerêje bin sêdara min, bila celadê min pê lê neket. Rondikên xwe bime mal, lê ji bîr neke, wêneyekê min bi dîwarekê mala me ve heye, ew jî pitir hejgir li jîna te diket. General. Tu ne esmanî, dinya jî ne şev e. Ev hemî stêrke li ser milê te çi dikin? Ev hemî stêrkê li ser milê te, te ji kîş esmanî dizîne? Te çend şev tarî kirîne? Ev hemî stêrkê ser milê te, şev reştir e yan dilê te? Ev hemî stêrkê ser milê te serên bêgunehên Dêrsimê ne yan geliyê Zîlan. Gewrem General, tu dizanî li pişt vî çiyayî rojek heye, ger spêdeyekê helat, kiteka pistala te zêde ye bibite gorê te û kita dî gorê hemî stêrkên ser milê te.